gelek axaftin li ser rewşa Rojhilatê Çemê Firatê di demadawî de hate kirin û behsa êrişa Tirkiye û grûpên ser bi opozisyonê ve jî li ser tê kirin. Li gorî çavdêrên li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê ku eger heye yekem grûp şer li dijî devera Rojhilatê Firatê bike grûpa Eşerqiya be ew grûpa ku bi navê xwe yê xirab tê naskirin. Navê grûpê bi devera Rojhilatê Sûriye ve daye û çekdarên wê bi tenê xelkê dêrazorê ne. Ji derên leşkerî ji Ajansa Aneb Beledî re danezanîn ku Tirkiye hewl dide ku çekdarên Eşerqiya di şerê Girêspî de bejdar bike, da ku ermancê xwe bicih bike û ew yektê ji ber ku ew çekdar pisporin di demografiya deverê de. Tevî ku tenha Tirkiye bi giştî amade nebûye ta derbasî Rojhilatê Firatê bibe, lê hewldana Tirkiye berdewam e di nav wan amadekariyan de amadekirina çekdarên artêşa niştîmanî ji çiproseyek leşkerî re û di pêşiya wan de grûpa Ehrar Eşerqiye. Piştî ku Efrîna Rojavayê Kurdistanê di adara Bûrî de ji aliyê Tirkiye û grûpên bi ser ve hata kontrolkirin, navê grûpa Ehrar Eşerqî hate berizkirin bi binpêkirinên ku derheqê welatiyên Kurd de radibûn û mal û milkên xelkê Kurd yên Efrînê desteser dikirin, her wiha tohmet li ser wê grûpê hat kirin ku dest li ser zeviyên çandiniyê jî danîn. Her wiha çalakvanên Efrînê berî demekî parça vîdeoyek belav kirin, têde hatibû xuyakirin ku grûpa Eşerqiyê tabloyek durust kiribûn û li ser hatibû danîn bi xêrbên dêrezorê. Di hêjdeyê vê meha mijdarê de şer û pevçûnên giran di navbera grûpên çekdariyên li Efrînê dimînin û grûpa Ehrar Eşerqiyê hate rûdan. û nîzîka 25 ji çekdarên her du aliyan hatin kuştin û hat gotin ku ew şer hat encamdan ji ber binpêkirinên ku grûpê Ehrar Eşerqiya derheqê welatiyên Efrînê radibin. Lê piştî wê hat xuyakirin ku sedem ji wê yekê Tirkiye dixwaze wan li deverên din yên Rojavayê Kurdistanê bikarbîne.